Celadet Ali Bedirxan di sibata 1942 de di Kovara Hawarê de bi navê Herekol Ezîzan nivîsek bi sernav Zilamek û Zimanek nivîsandibû. Zilam Elyezer bin Yehuda yê Cuhî bû û Ziman jî zimanê Cuhîya yê kevnare İbranî bû. Bedirxan di nivîsa xwe de bal dikişand û digot zimanên mirî û zimanên zindî hene. Wek mînak li Ewropayê Latînî li rojhilatê nêzîk İbranî zimanên mirî bûn. Lê cudahiyek gelek girîng heye di navbera van her du zimanan de. Lewra İbranî êdî ne zimanekî mirî lêberê zimanekî zindî ye. Zimanê Tewrata pîroz û qedîm İbranî rastî ji ber ku dîsa bibe zimanekî zindî ango di nav mileteke de bê axaftin û şixulandin, pêwîstiya xwe bi mucizeyekî ango xebatekî taybet a bêhempa hebû. Di salên 1880 de xortek Cuhî bi navê Elyezer bin Yehuda bi xebat û keda xwe a mirov dikare bi hêsanî bibêje ku ne ji rêzê wê mucizeyê pêk anî. Bin Yehuda di dema xortaniya xwe de didît ku gelek milet ji bin nîrên zordaran xilas dibin û dibin xwedî dewlet û azadiyê. Ew jî li ser halê miletê xwe difikire û dawiya dawî de tê digîje fikreke û dest bi xebata xwe dike. Celadet Ali Bedirxan wiha dinivîse. Xortê Cihî qerara xwe da û di dilê xwe de got. Divêt Cihî vegerin welatê pêşiyên xwe, welatê Kurên İsraîl. û dîsa divêt ku Cihîyên jî weke xelkê zimanekî hebe û têk de pê biaxivin. Ew ziman jî zimanê pêşiyan zimanê İbranî ye. Miletê Cihî li gelek welatên dinê belav bûbûn û di dema Elyezer bin Yehuda da êdî xwedî zimanek xweser nebûn. Zimanên dê û bavan ji bîr kiribûn û ew ziman êdî di nav zimanên mirî de dihat hesibandin. Loma Cihî li kîjan welatê bin bi zimanê wan diaxivîn. Elyezer bin Yehuda ji ber vî rewşê gelek aciz dibe. Lê ew rewş hêviya wî naşkîne. Bilakîs serhişkî û wîna wî ya ku bo milet û zimanê xwe ji nû ve rake ser pêyan û zindî bike hîn xurtir dibe. Beriya her tiştî bi xwe zimanê mirî İbranî hîn dibe. Pişta fikrên xwe yên netewbûyînê bi miletê xwe re parve dike. Bêguman ew xebata wî ne bi hêsanî rêva diçû. Ji bilî her tiştî miletê wî bi xwe pê henek dikirin û jê re digotin ew zilam dîn e. Kurt û kurtasî ev zilamê dîn li gelek zor û zehmetiyan û bi jiyanekî xizanî xebatên xwe domand û encamên gelek girîng û dîrokî bi dest xist. Wek Celadet Ali Bedirxan gotiye, di sala 1922 da gava Elyezer bin Yehuda mir zimanî İbranî yê ku berî 30 salî zimanekî mirî bû, bû zimanekî milletekî. Dixwazim bi bîr bînim ku min di du podcastan da vê nivîsa Celadet Ali Bedirxan bi Kurdî û Tirkî li ser radyo NF belav kiriye, te qes dibêjim guhdar bikin. Her wiha ji bo jiyan, ked û xebatên Elyezer bin Yehuda jî li kitêba wî a bi navê meseleyekî girîng, ziman, edebiyat û welat binêrin ku amadekirin û werger Aîdê Fahriye Atsayê û di nav weşanên Avestayê de hatiye çapkirin. Piştî van agahiyan niha pirsên me ev in. Min çima behsa vê nivîsa Celadet Ali Bedirxan kir û Bedirxan jî çima li ser Elyezer bin Yehuda nivîsiye. Serî de ez bi pirsa duyan dest pê bikim. Gorî Celadet Ali Bedirxan hikayeta Elyezer bin Yehuda dersekî mezin e û herçî milletên bindest û bêziman an bê zimanê nivîskî divêt jê îbretekî bigirin. Loma Bedirxan jî bi gotina Kurdîn û bang li Kurda dike. Lê banga Celadet Ali Bedirxan mirov dikare ji du aliyan ve binirxîne. Yek zimanê Kurdî wek zimanê İbranî ne zimanekî mirî û ji xwe bi gotinên Bedirxan em Kurd me zimanekî delal heye û em pê diaxivin û piraniya me jî bi vî zimanê pê ve bi tu zimanî nizanin. Ev tespîtên Bedirxan ên salên 1940 û bi taybetî dixwazim bala we bikişinim ser, lewra şûnde ez ê bo meseleyekî girîng a îro dîsa vegerim ser wan gotinan. Piştî van tespîtan Bedirxan wiha ji Kurdan daxwaz dike ku bi tenê divêt em hînê xwendin û nivîsandina zimanê xwe bibin. Loma hikayeta Elyezer bin Yehuda bo Bedirxan wek îbretek e ango dersek mezin e. Lê ne tenê ev, wekî min gotibû adresa banga Bedirxan a duyemîn jî hebû. Gorî Bedirxan wî dema vê nivîsî bû,
Piraniya Kurdan bi tenê bi zimanê ava ê mader dizanin û ji lewra li mal ve ji derve ve bi tenê bi Kurdî dipeyivin. Li nav Kurdan da hindikayiyekî kiçik heye û xelkê wî hindikayiyê an di welatê xerîbiyê de bûne, an îro tê de dijîn. Tiştê ku ji vê hindikahiyê re divêt, heke bi zimanê xwe nizanin, berê ewilî hînî bibin û pêşa di nav mala xwe û di zar û zêçê xwe re her wekî Elîezer dikir, bi tenê bi Kurdî xeber bidin. Dema mirov binêre, mirov dikare bibêje ku banga Celadet Elî Bedirxan a ku ji hikayeta Elîezer bên Yehuda sûd girtiye, esasî bo wan kesan in, ango bo hindikahiyê ye. Lewra Kurd piranî ji xwe Kurdî dizanin, di axivin û gelek ji wan jî bilî Kurdî tu zimanê nizanin. Lê heman tiştê mirov nikare bo hindikayiyê li derveyî welat bibêje, wan hem zimanê xwe ji bîr kirine, hem jî hewldanek wan tune ku zimanê Kurdî hîn bibin û bidin jîn. Loma Bedirxan gelek bi gotinên tûj dibêje ku îro hînbûna xwendin û nivîsandina zimanê mader ji bo her miletê êdî ne bi tenê wezîfekî şexsî, lê wezîfekî millî jî. Hêçî bi vî wezîfê ranebûne, wezîfeya xwe a millî pêk ve neanîne û bi kêrî miletê xwe nehatine. Ji bona ku mirov bikare xwe ji miletekî bihesibîne, divêt bi kêrî wî bêt. Piştî van gotinan Celadet Elî Bedirxan rêjî nîşanê van kesên tevlî hindikahiyê derveyî welatin ango li xerîbiyê dide û wiha dibêje. Belê ji van Kurdan re divêt, gava ji derve têne mal her wekî cilên xwe ji xwe dikin û van bi cilên malê diguherînin, zimanê xwe jî wêlê biguherînin û bi zimanê kûçê di nav malê de neaxivin û zimanê malê, zimanê mader wek tiştekî muqaddes hilînin. Gorî nêrîna min, evnivîsa Celadet Elî Bedirxan ne tenê bo hesasiyeta xwedî derketina ziman girîng û balkêş e, her wiha di rewşa îro da mirov dikare bi awayekî cuda binirxîne ku ew jî ji bo heman armancê pêwîst e. Ez behsa zimankujî dikim. Di vî çarçeweyê de gorî min, nivîsa Bedirxan, hem gelek daneyên demî yên girîng dihewîne, hem jî mirov dikare di şert û mercên îro da her du bangên Bedirxan, ên ku cudahî di navbera wan de hene, bike yek deng û li ser yek navnîşaneke ji nû ve bilind bike. Beriya behsa vê meseleyê bikim, dixwazim çend daneyan bo we re parve bikim ku çima ez dibêjim zimankujî. Li demên berê de li Tirkiyeyê dema nüfus hat hejmardin, pirsekî jî bo ziman dipirsîn, bi wî awayî dixwastin nexşeya etnîkî derbixin holê. Dema ez behs dikim di navbera salên 1927 û 1965 de bû. Gorî daneyên fermî yên dewleta Tirk di hejmartina 1927 de 1.384.416 kes zimanê xwe yên mader wek Kurdî eşkera kiribûn. Di salên 1935, 1945, 1955, 1960 û 1965 de jî nüfus hatibûn hejmardin û heman pirs hatibû pirsin. Herî dawî 1965 de hejmara kesên bi Kurdî diaxivin wek 2.219.504 kes hatibû diyarkirin. Bi rastî mirov nikare bi hêsanî bawerî bi daneyên fermî yên dewleta Tirk, bi taybetî jî yên wan salên min behs kiriye bîne. Lewra gorî dewleta Tirk Kurd tune bûn. Yên ji xwe re digotin Kurd jî eslên xwe Tirk bûn. Ji bo vê polîtîka xwe ya dijî Kurdan serdest bike û bide qebûlkirin, dewleta Tirk her amûrên polîtîk, aborî, leşkerî, çandî û wekî din bi kar anî. Bêguman, dema dewleta Tirk dixwast nexşeya etnîkî derbixe, niyeta wî neqebûlkirina miletên ne-Tirk bû. Bilakîs dixwast ku serkeftin û encamên polîtîkayên xwe yên demê bibîne û ji nû ve muqayese bike û her wiha rê û rêbazên asîmîlasyonê yên nû pêş bixe. Loma mirov dikare bibêje ku bo vê niyetê hewcedariya wan bi daneyên rast hebû. Li aliyê din wan deman da derfetên dewleta Tirk jî ne zêde bû ku bigihîje her dewerên Tirkiyeyê û Bakurê Kurdistanê û encamên teqes bi dest bixe. Bi Kurdî ev hejmaran bi piskirêkin. Lê dîsa jî mirov dikare çend tiştan bibêje. Gorê daneyên Tirkiyê, Kurdî zimanên duyem ê herî zêde tê axaftinê ye û wek nüfusa Kurdan hejmara kesên gotine bi Kurdî diaxivin jî her çûye zêde bûye.
Li vir balawayekî kişandiye hejmara Kurdan û kesên bi Kurdî diaxivin bi zanebûn cuda nîşan didin. Lewra ew her du tişt cuda ne. Wek îro jî dema em behs dikin, em dibînin ku nüfusa Kurdan zêde ye, lê hejmara kesên bi Kurdî diaxivin kêm bûye. Em werin ser rewşa îro. Gorî gelek netewperwerên Kurd tenê li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê herî kêm 20 milyon Kurd hene. Gelek caran behsa reqemên cuda jî hatiye kirin. Hinek lêkolîn jî hene, wek mînak saziya lêkolînê Konda, gorî daneyên Kondayê yên 2018yan ji 13 milyonê zêdetir kesan nasnameya xwe wek Kurd diyar kiriye. Herî dawî li ser medyaya civakî hinek dane ku eydê Enstitûya Kurdî ya Swêdê ne hatine belavkirin, li gor wan daneyan jî tenê li Tirkiyeyê 32 milyon û 812,439 Kurd dijîn û li seranserê cîhanê bi giştî jî hejmara Kurdan 7 milyonin. Bi rastî daneyekî teqes tune ye ku mirov bi hêsanî bibêje ew qas Kurd hene, ji wan jî ew qas li Tirkiyeyê û Bakurê Kurdistanê dijîn. Lê texmînî ve jî ev daneyên min behs kiriye ji bo bersiva vê pirsa hanê pêwîst e. Îro çend ji wan 13 milyon 20 milyon an jî 32 milyon Kurdên Tirkiyeyê û Bakurê Kurdistanê bi Kurdî dipeyivin. Bo vê pirsê jî li çend daneyên din binêrin. Navenda xebatên Kurd û saziya lêkolînê rawest, di çarçoveya xebata xwe ya bi navê Nexşeya Ziman de di Nîsana 2022yan de encamên lêpirsînek bo rêya giştî belav kirin. Li Riha, Mêrdîn, Amed û Wanê bi 5096 kesan re hevdîtin çêkirine û bi wî awayî xwastina hesasiyeta bo ziman diyar bikin. Gorî lêpirsînê ji sedî 73yan gotine bila zimanê Kurdî li Tirkiyeyê wek zimanê duyem ê fermî bêqebûl kirin. Ji sedî 79 gotine di dibistanan de bila dersên zimanê mader hîn dikin hebin. Ji sedî 80yan jî gotine şaredariyên bajarên Kurd tê de zêde dijîn bila Kurdî xizmet bikin. Ji kesên tevlî vê lêpirsînê bûne, nêzî ji sedî not kesan bersiv dane ku di merheleyên cuda de be jî bi Kurdî dikarin biaxivin û ji Kurdî fehm dikin. Lê wek sê nifşan mirov van beşdaran bigire dest, wê çaxê mirov dibîne ku nefşên navîn bi dê û bavên xwe re zêdetir bi zimanê mader diaxivin. Lê heman rêje dema bi zarokên xwe re diaxivin ji çaran sisê kêm dibe. Ango ji sedî 75 kesan bi zimanê Tirkî bi zarokên xwe re dipeyivin. Mînaka Amedê ji sê beşdaran yekî bersiv daye ku bi dê û bavê xwe re tenê bi zimanê zikmakî ango mader xeber dide. Ji sedî dehan jî tenê bi Tirkî. Lê dema bi jin û mêrên xwe re an jî bi dergîsên xwe re diaxivin, hejmar dadikeve rêjeya sedî 12. Li gel vê hejmara Tirkî derdikeve sedî 20. Kesê derveyên van hejmaran jî ango piraniyan kesan jî gotine Kurdî û Tirkî dipeyivin. Gorî van encaman mirov dikare bibêje ku zimanê evînê li Amedê bûye Tirkî. Her wiha di nav nifşên ciwan û zarokan de jî axaftina bi Kurdî her diçe kêm dibe. Daneyên di dirûvê van daneyan ji aliyê xandan Çaxliyan ve jî hatibûn tespîtkirin, Çaxliyan bi piştgiriya Enstitûya Lêkolînên Polîtîk û Civakî Diyarbekir, ango dîsayê li ser heman mijarê xebitî bû û 2014yan de encamên lêkolîna xwe bi rêya giştî re parve kiribû. Loma sernava lêkolîna Handan Çaxliyan gelek watedar bû. Heman mal zimanên cuda. Dixwazim daneyek din jî bu were parve bikim. Navenda lêkolînên civakî Dîcleyê ango Dîtamê jî 2012yan de daneyek bi rêya giştî re parve kiribû. Gorî vê li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê 2 milyon kes tenê bi Kurdî diaxivin. Piraniyan Kurdan, Kurdî û Tirkî dikarin bipeyivin. Lê bi taybetî piraniyan Kurdên zimanê xwe bi temamî ji bîr kirine li metropolên Tirkan dijîn û hejmara wan gelek in. Wezîrê Perwerdeyê yên Tirkan jî daneyek belav kiribû. Gorî wezîr di çile û sibata 2022yan de li temamê dibistanên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê tenê 20,265 xwendevanan dersa hilbijartî ya Kurdî xwestibûn. Wek tê zanîn, gelek şexsiyet û saziyên Kurdan di heman demê de bo hejmara xwendevanan zêde bibe li gelek çalakî pêşxistibûn, lê encam ev bû. Berê daneyên min xwest bu were parve bikim ew bûn:
Bi giştî van daneyan nîşan didin ku li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê hejmara nüfusa Kurdan zêde dibe. Li heman demê de hejmara kesên bi Kurdî dipeyivin kêm dibe. Ev tiştek gelek girîng û metirsîdar bo rewşa zimanê Kurdî nîşan dide. Hinek kes hene ku dema kêmasiya axaftina Kurdî tê rojevê beriya her tiştê ji Kurdan re gotin dibêjin û wan bi xwedîne derketina zimanê xwe tewambar dikin. Aliyek rastiya meselê ev e. Lê gorî nêrîna min divê mirov beriya her tiştê rastiyekî din bibîne û raxe berçavan. Ew jî zimankujî ye. Ez ê behs bikim lê berê daneyekî din parve bikim ku hîn hesanî derdê xwe bibêjim. Gorî saziya perwerde, zanist û çandê ya netewên yekbûyiyê ango UNESCOyê li ser rûyê dinê derdora 7000 ziman têne axaftin, lê ji wan derdora 2005 dibin talûkeya wendabûnê an jî tunebûnê dane. Ji sala 1905 vir de ji 205 zêdetir ziman jî wendabûne ango êdî mirîne. Ji wan zimanan hinek jî li Tirkiyeyê ne. Gorî UNESCOyê 18 ziman an jî diyalekt dibin xetereya tunebûnê an jî mirinê dane ku di nav wan de diyalekta Kurdî dimilkî jî cih digre. Li aliyê din wek daneya min parve kir jî îspat dikin, mirov bi hêsanî dikare bibêje ku zimanê Kurdî ku li dinê zimanê herî zêde tê axaftin ê çilemîn tê qebûlkirin, îro bi taybetî li Tirkiyeyê bi giştî dibin heman talûkê de ye. Piştî vî tabloyê dîsa vegerim ser nivîsa Celadet Alî Bedirxan. Bedirxan di nivîsa xwe de gotibû ku ziman jî wek mirovan zindî ye, dijî û dimire. Ev rastiyek e, an jî mirov dikare bibêje qanûnekî xwezayî ye û sedema mirina zimanan jî di nav xwe de heya cihek dikare eşkera bike. Belê bi temamî ne, heya cihekî. Li gelek cîhan û ji aliyê gelek kesan ve tê îdia kirin, wek mînak ji ber şert û mercên teknolojiyê, koçberiyê, aboriyê û wekî din êdî hewcedarî bi hinek zimanan namîne û lewra mirina hinek zimanan wek tiştek xwezayî normal e. Bandora van tiştan hemûyan bêguman li ser mirina zimanan heye. Lê bi taybetî dibin şert û mercên cîhana îro de ku ziman bi awayekî sîstematîk û hîn zêdetir dimirin an jî têne kuştin, mirov yekalî nikare tenê van sedeman wek sedemên xwezayî derbixe pêş. Wek mînak gelo çima îro îngilîzî li hemû dunê belav biye û serdest e. Li aliyê din çima bi sedan ziman dimirin û Kurdî jî tev de bi sedan ziman jî dibin xeteriya mirinê dane. Li vir divê mirov sedemên polîtîk raxe berçavan. İngilîzî zimanek li her dewerê cîhanê serdest e. Ji ber ku li pişt vî zimanê hêza Brîtanyayê ya kolonyalîst û bi wê re têkildar a polîtîk, aborî, çandî, leşkerî û wekî din hebû û heye. Îro jî hêza dewletên yekgirtî yên Amerîkayê. Gelek zimanzanên li ser vî meseleyê mijûl dibin, behsa têgehekî gelek girîng dikin, zimankujî. Zimanzanê Kurd Amîr Hasanpûr ku gelek xebatên wî yên hêje hene li ser vî mijarê, derheqê zimankujiyê de wisa nivîsiye. Dema dibêjin zimankujî em behsa polîtîkaya zimankujî dikin. Ew polîtîkaya zimankujî têkoşînek e ku ji bo zimanek bi zanebûn bê tunekirin ji aliyê hinek devletên ve û bi amûrên hiqûqî û îdarî tê meşandin. Di çarçoveya vî polîtîkayê de ziman tim û tim tê xwerekirin, qedexekirin, axaftina wî tê dewambarkirin û heya tê gotin ku ew ziman jî nîne, tenê diyalektek e. Bi awayekî din li vir meseleya ziman heman demê de dibe meseleya wekheviyê mafên mirovan û adeletê. Sedema meseleyên navbera zimanan de bastûra ango ştrûktûra zimanan bi xwe nîne. Nakokî û meseleyên navbera zimanan ji ber ştrûktûra ango bingeha filolojîk pêk nayê. Ango ji ber ku hinek ziman li binyeya xwe lawazin, hinek jî xortin, loma ji holê radibin. Tesîra wî jî heye rast e, lê sedema sereke ev nîne. Bilakîs bi polîtîkayên derheqê zimanan ve ew mesele têkildar e. Wek Hasanpûr dibêje, meseleyên zimanan ji ber ku xwezaya wan bingeha xwe ji ziman nagire. Lê polîtîk, aborî, civakî, çandî an jî olî ne. Li çarçoveya vî îzahê de em li rewşa zimanê Kurdî binirin. Zimanê Kurdî ji zimanê Tirkî, Erebî an jî Farsî kêmtir nîne, lawaztir jî nîne.
مرو دکاره حسانی ببجه کو تیرا خوا زمانه که خورده خودی الفابایه جبو هر تشتی تیرا خوا پیویو جی هنه سترکتورا وی انگو بنگه هاوی جی خورده خودی قایده هنه عیده فامیلیه که زمانانه او هروها لدما مرو لعیداین فرمی ین دولتین لسر کردان حکم دکن بنرن gelek caran û bi dehan salan gotin ji xwe zimanek wiha tune ye. Dema qebûl kirin jî gelek caran gotin ku zimanê Kurdî ne zimanek e. Ji peyvên Erebî, Farsî an jî Tirkî pêk hatiye. Bi Kurdî perwerde, zanist, edebiyat û wekî din pêkan nîne û gelek tiştîn din. Lê li aliyê din bi dehan salan di jî zimanê Kurdî polîtîkayekê hate meşandin, axaftin, nivîsandin û hînbûna Kurdî hate cezakirin û wekî din. Herwiha heman demê de ji bo Kurd bibin Tirk, Ereb an jî Faris bi hêza dewletî ya polîtîk, aborî, çandî, leşkerî, hukûqî, îstixbarî û wekî din her tişt xistin meriyetê, her amûrê ji xwe re rewa dîtin. Lê dema Kurdan xwastin zimanê xwe pêş bixin, biaxivin an jî binivîsînin, tu derfet nedan, hemû rêyan li ber Kurdan girtin. Mirov dikare bibêje ku zimanê Kurdî bo zimankujî bêfemkirin di cîhanê de yek ji mînakên herî baş e. Ji bo bersiva pirsa çima nüfusa Kurdan zêde dibe lê hejmara kesên Kurdî di peyivin kêm dibe jî beriya her tiştî divê em rastiya zimankujî bînin bîra xwe. Heke ji destên dewletên serdest bihata wan di serî de nüfusa Kurdan bi xwe ji holê radikir. Ku çendin cara jî bo vê komkujî ji tev de gelek tiştî anîn serê Kurdan. Lê hêza wan jî heya cihekî bû û nikaribûn koka Kurdan jî bi fîzîkî biqelînin. Ji ber wî jî êja berê xwe dan nîşaneyên Kurdbûnê û xwestin û hîn jî dixwazin wek nasname Kurdî xelas bikin. Ku ziman yek ji wan nîşaneyên Kurdbûnê ya herî girîng e û loma jî her tim herî zêde di hedefa serdestan de ye. Piştî vê rastiyê divê em dîsa vegerin ser nivîsa Celadet Elî Bedirxan. Wek min balkişandibû ser, Bedirxan di çarçeveya hekayeta Eliezer bin Yehuda da bank li du beşên Kurdan kiribû. Gorî tespîtên Bedirxan demên 1940 da li Welêt piraniyan Kurdan ji xwe Kurdî dipeyivin. Gelek ji wan jî bilî Kurdî zimanekî din jî nizanîbû. Bo vî piraniyan Kurdan xwesteka Bedirxan ji hêla nivîsandin û xwandinê de hînbûna Kurdî bû. Lê beşek Kurdên din jî hebûn ku ew hindikahiyeke piçik bûn û divê esas ew wek bin Yehuda tev bigerin, zimanê xwe hîn bibin û ji bîr nekin. Mixabin îro rewş gelek guheriye. Her du beşên Bedirxan behs kiribû bûne yek beş. Bedirxan dixwast ku kesên li xerîbiyê dervey Welêtin û zimanê xwe jî ji bîr kirine bibin wek piraniya Kurdên li Welêt û tenê bi Kurdî bipeyivin. Di demên navberê de derbas biye, bo xwedî derketina ziman yekbûyîna Kurdan ne gorî dilê Bedirxan pêşveş çûye. Bilakîs di çarçoveya bîrkirina ziman de piraniya Kurdan bûne wek wan kesên ku Bedirxan hindikayekî piçûk tarîf dikir. Loma divê her ferdek Kurd îro hîn zêdetir guh bide banka Celadet Elî Bedirxan a ku herçî bo hindikayiya Kurdan bû jî gorî min a herî giring e. Li aliyê din mirov dikare bibêje ku di çarçoveya hekayeta zilamek de ango hekayeta Eliezer bin Yehuda da bi rastî bo zimanek ji nûva zindî bibe an jî ji ber talûkaya mirinê rizgar bibe hevcedarî bêtir bi zilamek an jî mirovek jîrtir hîn tiştên din jî heye. Zimanzanê Kurd Samî Tan wiha nivîsiye. Gorî nêrîna netewdewletiyê heke zimanek ne zimanê dewleteke be an jî xwedî statûyek nebe ew ziman mahkum e ku tenê wek zimanê axaftinê bimîne. Ez jî dixwazim li van gotina wiha zêde bikim. Heke zimanek ne zimanê dewleteke be an jî ne xwedî statûyek fermî be bi rastî ji derfetên axaftina rojane jî bêpar dimîne û mahkum e ku tune bibe. Çixa hekayeta bin Yehuda jî nîşan dide ku têkiliya ziman û statûya polîtîk a miletê xwedî vî zimanê rasterast bi hev re girêdayî ye. Bin Yehuda jî ji awilî de tê gihîştibû ku heke axek welatek dewletek cûhiyan tune be pêşaroşa zimanê wan jî tune ye. Her wiha welatek axek dewletek millî jî bê zimanê millî nabe. Loma ew gotina Eliezer bin Yehuda ji aliyê gelek kesan ve tê zanîn. Wiha dibêje heger zimanekî me hebe em ê bibin netewe.
گوری من جرادت علی بدرخان جی ده نویسا خوا دا همان تشت ایما دکه همان مساجی ده. راست پولیتیکان زمان کجی ین گلک توجو دجوار دجی زمان کردی هنه. لی لگل هر تشتی کرد هینج لسر پیانن و زمان خواجی گهاندنه ایرو. افتنی سر خواه گوری من افسانه که و لوما دبیجم ایرو شون داجی کرد به هر آوایی هین زیدتر دکارن زمان خواه خودی در بکون و گوه بدن جرادت علی بدرخان و حکایت الیازر بین یهودا وک ایبرتک آنجی درسک مزن تم و تم ببیر بینن. او دخوازم گوتنین خواه به گوتنین جرادت علی بدرخان ایکو ده دسپیکا هجمارا یکمین کوارا هواری ده جی کرتبو به داوی بکم. بسادن وسینه. هوار دنگ زانینه. زانین خواناسینه. خواناسین جمعه ریا فلاتو خوشیه ودکه. هر کسی که خواناس بکه دکاره خواه بده ناس کرن. هوارا ما بری هر تشتی هیینا زمان ما دی بده ناس کرن. لو ما کو زمان شرطا هیینی پیشینه. ام دخوایم بعمل زمان خواه ام نخوایم بعمل زمان ترکی. زمان ترکی خرد کمرو تخوازه زمان خواه بعلمه. آلمانی و انگلیسی و نه به فرانسی ام پروردی خود خوازم به زمانی زک ماکی نه به فارسی نه به عربی و نه به ترکی زمانی ما زمانی کردی بکن زمانی که فرمی به فیلی گورانی دملکی سورانی کرمانجی هر هرم هر دقوق هر زرابکی من بیسینم بخوینم بفکرم بفیبن چه پیویز که بکمش بونا آزادی زمانی ما دبیجن ام هبن یا نبن زمانی ما دبیجن ام کردن ایدی بس هود کارن چند ما این کار بکن ایدی بس تویم ایدی لی خودی درکبن